Partiya Komariya Gel CHP bişande ki Serdana Diyarbakır kir û Serdana de bo bîranîna Tahir Elçî ber minareya Çarling daxuyaniyek hat dayîn û paşê jî li ber avahiya CHP ya Diyarbakır li ser otobêsê mîtîngeng jî hat li darxistin. Tüm ezilenlerin yanında olmasıdır. Di Serdana CHP ya Diyarbakır'da rayedarên CHP bersiva pirsên wek piştgiriya Ahmet Türk bo Kemal Kılıçdaroğlu perwerdehiya zimanê zikmakî dan û gotinên Serokkomar ku gotibû pirsa Kurd nemaye nirxandin. Halkın sorunlarından çok uzaklaşmış bir durumda. Em kêfxweşin ku helweste ku sabo serokê me heye. Li namzetê Serokkomariyê de jî aliyê maseya şeş qolî vê were diyarkirin. Pirsa zimanê zikmakî jî dê di maseya şeş qolî de were gotûbeşkirin. Serokkomarê Tirkiyeyê jî pirsgirêkên Tirkiyeyê dûr ketiye û haya wî jî pirsgirêkên tinê ye. Serokkomar bi gef û darê zorê xebatkarên saziyên fermî tîne mîtînga xwe ew bi van tiştan ve mijûle. Derbarê serdanên CHP û helwesta CHP ya çareseriya pirsa Kurd de nivîskar û şîrovekarên Kurd dibêjin CHP hem ji ber rabirduya xwe hem jî ji ber desthilatê bi awayeke wêrek nikare derbarê çareseriya pirsa Kurd de gavan bavêje an jî gotinên wêrek bikarbîne. Ne wêrekir ne samimiye yani CHP wexta tu lê nerî tê paş CHP bibînî. Wer Kemalîst îtihatçî döndürê CHP de ew xwedî sozin. خودی پیون یعنی نوانه کل در و ام دبینن. Aliyek dinên şîrovekar û siyasetmedarên Kurd jî divê baweriye dene ku Kemal Kılıçdaroğlu rûyê nerim û demokrat ê CHP ye û eger CHP were desthilatê dê serokatî ji Kılıçdaroğlu were standin û dê nêrîna Kemalizmê bi temamî di CHP de cîbicî bibe. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.